Hevalên me li gorî lihevkirina 29 Çileyê ku di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hêzên Hikûmeta Şamê ya Demkî de çêbû ku hêzên Qesedê ji xalên xwe yên sifrê radestî hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê bike her wekî komên çeteyên girêdayî Hikûmeta Şamê ne ew jî ji xalên xwe yên sifrê vekişin. Niha ez li xalek ji xalên ku îro hêzên ewlekariya hundirîn hatin û em bêjin Qesedê dewrî wê kir ev xala ya hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê xalên xwe yên derdora bajarên Qamişlo ji xeta Tilbirakê ji xeta riya Înfor ya navdewletî her wekî şeş neh gundên ku başûrî bajarê Tirbespiyê dikevin radestî hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê kirin. Hûn dibînin bînerên me ala hêzên ewlekariya hundirîn niha li xalên ku berê hêzên Sûriya Demokratîk Esedê tê de bû alên asayîşê li ezîman hatine bilindkirin. Ev jî li gorî hevpeymana di navbera Qesedê û hikûmeta Şamê de ku 29 Çileyê li ser rûyê erdê hêdî hêdî ev peyman li gorî xalên ku li ser li hev kirine li ser rûyê erdê tê cîbicîkirin. Ev xala ku îro li bajarê Qamişlo çêbû xala sêyemîn ji heşt bendên peymana di navbera Qesedê û Heteşê de ye.